Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî. Ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê Hûmeze. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê. Rehma xwe ni'metê xwe li hemû kesî dike. Rehîm e yanî li axiretê ni'metê xwe, rehma xwe, qenciya xwe yanî cenetê li misliman e, li bawermend e, ehlê îmanê tenê dike û xezeba xwe jî li kafir e dike. Weylun cehennem, ezab ji kê re bê? Cehennem ji wî kesî re bê. Ji kê re? Li kullî hûmezetin lûmezetin. Çiqa kesê ku î hûmez û lûmez bê. Yanî ew ê ku zehf henek û tinazê xwe bi xelkê dike, wan kêm dike, wa piçûk dike, wa eybdar dike, lew mal wa dike, xeybeta wa dike, gah bi zimanê xwe, Gah bi desta, gah bi çava, gah bi dev. Yanî bi her hawayî, yanî carna yek sebayekî dike qet xeberdan ji devê wî dernakeve. Henekê xwe pê dike, wî piçûk dibînê, dike ku civat pê dikenê. Lê qet îştexalî ji devê wî derneketiye. Bi bi hereketeke çava yan bi hereketeke desta. Yanî bi destê xwe, bi lingê xwe, bi serê xwe yanî bi îşaretina, bi hereketina wilo dike û êdî civat fehm dike. Yanî ji xeberdanê xirabtir dike ku êdî civat pê dikenê û henekê xwe pê dike û wî rezî dike. Ha Allah Teala dibê weyl ji wa kesa re bê. Çiqa kesê ku yî homez bê û lomez bê. Çi kê dibê bila bibe. Henekê xwe dike, tinazê xwe dike, wî piçûk dibînê, di nava civatê de, di nava xelkê de, gah ji dirûyê wî de, gah ji pişt wî ve vanê wilo cehennem ji wan re bê. Wey navê ezab yan jî niwaleke di cehennemê de ye. Xusûsî ew niwala cehennemê ji va kesa re ye. Exleb Vanê ku xeybeta Pêxember dikirin aleyhîselatu weselam û xeybeta mislimana dikirin va kafir û serokê muşrikê Mekkê her tim bi şûn Pêxember va û di nav civatê de behsa Pêxember û mislimana dikirin henek û tinazê xwe ba dikirin kafirê niha jî wilo ne. Mesela niha kafir di va ana li me guhdarî dikin di vê weşana zindî de wilo henekê xwe me dikin va mesaja û şekilk û mekilka û tiştikê miştikê wilo ew kî tênin yanî deqene me pê biqeherênin henek û tinazê xwe me dikin em guh li wan nakin. Weyl ji wa re bê. Weylun li kulli humezetin lumezetin. Ellezî ew ê ku cema'a malen ku mal ji xwe re kom kiriye we eddedehu û wî malî ji xwe re dijmêrê û dihêlê û dihêlê dibê yanî haka belakek tiştek hate serê min ez vî malî ji wilo re dihilênim. Heqê wê nadî de. Zekatê jê nadê. Ji feqîra re alîkariyê nake. Di xizmeta Allah Teala û Îslamê de mesref nake. Ma dihilênê û dijmêrê û dikê ser hev de û dikê dê ser hev de û dê ser hev dê ser hev dihilênê. Dibê ka deh salî dî 20 salî dî nizam çi hat dihilênê. Yehsebu zan dike ji ber ku î nezan e, î cahil e. Dibê qey enne malehu axledehu. Wê malî wî wî ebedî di dinyayê de hêlê ku nemirê. Yanî ew dibê qey malê min wê min biparêzê, wê min muhafaze bikê, malê min yê min e xalidî bihêlê. Kella! Bila dev ji vê bîr û baweriyê berdê. Ev kafirê henê. Got bi vî şeklîna ho mezin, lo mezin, îşareta bi heneka, bi ziman û bi tinaz û bi hal û hereketê xwe muslimana têşênin û xeybeta wa dikin û seba wa dikin û hema mal kom dikin û dijmêrin û dihêlin. Dibê qey malê min ê min ebedî bihêlê bila dev ji vî sinetî birdê. Leyunbezenne fil hutemme. Wellahî ew ê werê avêtin di hotemê de. Ew ê werê avêtin di hotemê de. Hotema ew jî navekî cehnemê ye. Hotema maneya ku hûr û hêran dike, dihêrê. Weke batozê. Dihêrê, weke aş. Te çi avête nava wê batozê te dît dihêrê, hûr û hêran dike. Haydî cehenem jî Navekî wê hotame ya. Tişta ku kete tê de wê tiştî dihêrê, hûr û hêran dike. A ew însan wê werê avêtin di hotamê de. Ev kafir jî ku ketina cehenemê de û hotamê de wê hotama cehenem wê wa bihêrê, yê wa hûr û hêran ke bike piçik û parî. Êdî careke dî wê Allah Teala dîsa wa peveke. Û dîsa wê eziyetê bînin û dîsa pevekê û dîsa wê eziyetê bînin. A wilo. Îdî wa ma adrake mel hutame. Ya Muhammed ma tu zanê bê hutame çi ya? Tu nizanê bazê ji te re bêjim. Narullahil muqedetu. Ew agirê Allah Teala wî pêketiya, hatiye gurrîkirin û pêxistin. Elletî tetteli'u alel ef'idetî, Ew agirê ku bi ser dila dikeve, qelb dişewitênî. Ya çima ku qelb dişewitênî, çima ne ku destê wî dişewitênî, çima ne ku serê wî dişewitênî, çima ne ku lingê wî dişewitênî, çima ne ku ûrê wî dişewitênî, çima ji hemûa behsa qelb kir. Lewra êşa qelb zehftir a. Qelb ji bo ku î nazik a, î tenik a, êşa qelb zehftir a. Êdî Allah Teala got ew agir wê bi ser dilê wa û bi ser qelbê wa keve. Yanî wê êşa bêhtir wê bikişêne. Mesela dever niha ne strî di her devera laşê miho de guherî ne weke heve. Dever niha ne tê nazik in. Strî dûr be çi bêhtir têşê. Agir bûr be bê bêtir têşê. Der nihana mesela çermê binê lingê mo stûr a. Cana stirî tê ve çi jî mo pê nahesî. Lê got goştê nazik re, devereke nazik re herê mesela di nav çavê min hore filan mesela ew der nazik in. Derê nazik bêtir têşin. Înneha ev agir aleyhim li ser wan kesan mu'sadatun hatiye dadan. Hatiye girêdan, hatiye girtin. Fî amedin mumeddedetin, di hinek stûnê dûvdirêj de. Yanî di nava hinek stûna weka em bê çi? Weke lûla. Di nava hinek lûle ne dûvdirêj de û êdî nava wa lûla jî tije agir û devê wa lûla jî girtî. A wilo agirekî wilo de îşkence dibînin. Bê min gelê temaşe. Allah Teala me biparêzê ji hotamê. Hevza me bike ji agirê hotamê û me bi îman bêne huzûra xwe. Amîn. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê alemê.